Çekî gotî kullul hewadithi mebdeaha minen nazar. Her tiştekî çêt bîtin destpêka wê ku di nazarê dest pê diket. Ewil dergeh ji nazarê dest pê diket. We hêdî hêdî dikêşte wê çendê vê ca mew'eda dirust ket. We piştî mew'eda jî gelek carakî me got însan kevîte fahîşê wel iyazu billah. Însan lej me ji Xwedê bitirsît. Ji ber hindê Rabbul Alemîn ser heft esman emrê pêxemberê xwe kir aleyhi salatu vesselam. Gotê qul lil mu'minîne yexuddu min absarihim ve yehfazû furucehum. Ay Muhammed aleyhi salatu vesselam tu bêje zilamê musulmana. Bêje zilamê musulmana. Yexuddu min absarihim. Bila ew çavê xwe bigirin ji heramî berê xwe nedine heramî. Berê xwe nedine ew tiştê Rabbul Alemîn ser heram kirî azze ve cel. Dice ev heram hene çi taswîreke. Çi vîdeoyeke ev rû. An jî afretekî bi xwe ya însan berê xwe bide tê. Eva Rabbul Alemin heram kiri azze ve cel. Xwedê emrê pêxemberî dikit aleyhi salatu vesselam bêjîtin bêje zelamê musulmana. Bila çavê xwe bigirin ji heramî ne berê xwe dine heramî. Zalike ezka lehum. Ev wek bi wan çêtir û baştir e eger ew çavê xwe bigirin ji heramî û berê xwe nedine her tiştê Rabbul Alemin heram kiri azze ve cel. Her wesa jinê jî ya me'mûr e ji tef Rabbul Alemin. Ev emrenê ne bes bû zelama ye. Wek hêne tê dikin bes lazime zelam çavê xwe bigire ji heramî nexêr. Ka çawa ser zelamê heram e berê xwe bide te jinka. Bêy hacet bû xuşa xwe berê xwe bide te jinkê. Wesa heram e ser jinkê jî ew jî bû xuşa xwe berê xwe bide te zelama.